Ev zarokên Efrînê ne yên ku tenê çend kîlometreyan dûr ji warê zaroktiya xwe li kampên navçeya Şehbayê li bakurê Helebê koçber in. Ew xwe ji nîgarkêşiya vê tabloyê re amade dikin. Ew ê li ser vî cawê spî wekî dilên wan, rûyê reş yê cîhanê ku pişta xwe daye êş û azarên wan, rengîn bikin. Henîf Hemo serpereştiyarê vê çalakiyê firçeyên rengkirinê li ser wan dabeş dike. Şêwekar Hemo dibêje ku wan ev çalakî kiriye di heman rojê de ku zarokê Kurd Alan di deryayê de li ser riya koçberiyê xeniqî bû. Munasebê rûyê Alan di behrê de fetisiye, miriye. Me xwest yanî di me xwest di wê munasebê de hev çolakiya pêk were. Çolakî jî resmê zaroka qiçka ser qimaş bi rengê akrilîk. Bi van rengan zarok xewnên xwe li ser caw nîgar dikin. Xewna herî mezin û xweş jî her Efrîn e. Zêneb zaroka koçber dîmenê mala xwe û darên jiyana xwe nîgar kirine. Me resm ew çêkir dor û mol. Molê me wek molê me Efrîn e. Me we çêdikir. Em hatin vir derê me û weliyek em resm çêdikin. Di vê çalakiyê de ku bi hevbeşî di navbera Ajansa Rûmaf û Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê de hatiye kirin, tabloyeke 500 metrî hatiye dirûstkirin ku li gor serpereştiyarên çalakiyê mezintirîn tablo ye li cîhanê. Tabloyê 500 metr tabloyek herî mezin e di hundir cîhanê de bi giştî. Ev tablo ti cara yanî me nebîst û me nedît hatî çêkirin. Piştî tewasulê me bi pir mewaqeya re, bi pir kampa re, pir muxeyemata re fe li ti projehana bi dor neketî, ti projehana pêk nehatî. Fe hev proje bi dor ket ji ber êşê me pir mezin e. Êşê me ê Efrînê pir pir kûr e. Fe projok gerek e ku nebê va êşê bi bi dîmen hilgirê, bi sûret hilgirê, bi wêne hilgirê. Efrînî li ku derê bin û bi ku derê de herin def û zirne wekî kelepûrê resen yên herêmê her li gel wan e. Yek ji armancên vê çalakiyê jî Alîkariya zarokan di warê derûnî de ye. Me xwest vê derfetê em bidin zarokan. Hem derfetekî ji aliyê saykolojî ji bo zarokan hem jî em dixwazin ev zarok bê bê deng bê wasîte bê rêkê kesî yanî bi xwe bi rengit xwe kanibin çi dilî wan de heye bigihînin cîhanê. Wek çawa darên zeytûnê û kulîlkên deşt û çiyayên herêma Çiyayê Kurmênc li jêr rehma grûpê çekdar in, wiha jî ev zarokên ji landikên xewnên wan dûrxistî li jêr rehma xerîbî û tenêtiyê ji bîr kirîne. Bi vê çalakiya hunerî bi kêmanî rojekê ew ê pişta xwe bidin felekê û berê xwe bidin xewnên xwe. Husên Umer, Rûdaw.